Kesan e ewên ku mayne li nav desta da û li kî ve ne û heta dîmayê. Hejmareka pisyarên wekî va me yên amade kirî dê ji mamostayê ve rêz hêne kirin. Hînên hêja û xoştivî jî şêne bi rêya wan jimara ewên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsyara hewe hebîtin. Hîn şên gehîn ne mamostayî dê bersiv serê de dan. Mamosta destpêkê tu gele bi xêr hatî ser sera ser çava evrû ke bo êvara badînan. Zor spas xêrendar bî spas bo televîzyona Behdînan Sat bernamê êvara Behdînan. Zor zor spas. Mamosta em li wê çendê dest bikin bêjîn heke cenabê te behsê vê nivîsîngehê biket ev nivîsîngehe kengî hatiye danan û merem ji danana vê nivîsîngehê çi bûye? Spas careke dî berî ez welama pisyara cenabê te bidem min divêt ez bêjim çend rojekê di mayîn dê saleke bi ser wê karesatê de derbas bit ew ya bi serê Kurdê di Êzdî hatî li devera Şingarê û dewr û berê wê her min diviya ku ez bi rêya vê şaşa we ya berêz ez spasiya xelkê parêzgeha Duhokê û dewr û berê wê dikeyn ku bi rastî wextê ku ew hêrişê têroristî bi ser xelkê me yê Êzdî de li devera Şingalê de hatîn, xelkê beref Herêma Kurdistanê ve hatin bi taybetî parêzgeha Duhokê. Xelkê parêzgeha Duhokê û dewr û berê wê û Zaxo û Amêdiyê wan ciyê dî bi rastî bi erkekî pîroz, bi erkekî ciwamêrana, bi erkekî ayînî, bi erkekî neteweyî rabûn ku harîkariya xelkê xwe kir û dergehê di malê xwe vekirin. Tu de ev xelkê me tê de akincî bit û ew pariyekî nanî hebû di navbeyna xwe de ker kir. Dîsa her min diviya ez bi delî ve bizanim ku bêjim em spasiya rolê mamostayê di ayîniyê di bisilmana dikeyn ku ew minberê di pîroz bi kar înan bo handana xelkê ku de harîkariya xwişk û birayê xwe di êzdî bikin. Bi rastî her ev çendeşik me ji xelkê Duhokê û mamostayê di ayînî teweqe dikir. Derbarey pisyara te Piştî ew hêrişa dirindana ya hovana ya nemirovana ew ya ji layê çekdarê têroristiyê DAIŞ ve bi ser devera Şingarê û dewr û berê wê de hatî, bi tirş 400,000 kesa ji xelkê me yê Êzdî derbeder bûn. Bera Herêma Kurdistanê ve hatin. Nêzîkî 5000 kesa ji wî xelkî bûne dîl û êxsîr kefne destê wê têroristê DAIŞ de. Ew tiştê DAIŞ ku nîşa xelkê dayî, kuştin, bi kom, birîn, talankirin, sebîkirin, karînana xelkê bê beramber, karînana wan wekû dirûh beşeriye, eve bû DAIŞ nîşa xelkê kirî. Lewma bi çavdêriyeke rastexwe ya cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bîrê di vî babetî de hate kirin, ew bû doseyek vekir bo vî babetî. Ew dosye ji radestî Rêveberiyê Giştî yê Karûbarê di Êzdiya hate kirin. Berêz Kak Xêrî Bozanî, me du nivîsîngeh vekirin, nivîsîngehek li Hewlêrê, êk li Duhokê. Bi hukmê mewqi'ê cuxrafî ku ew kar hemû li ser nivîsîngeha Duhokê ye, çengu ew awarê di me behra bi teşe hemû li parêzgeha Duhokê û ew xelkê me ê hatiye girtin çi kes û karê wan li parêzgeha Duhokê, lewma kar li ser nivîsîngeha Duhokê. Nivîsîngeha me li meha 10 sala 2014 hate vekirin. Wextê me dest bi karê xwe kirî, me karê xwe dabeş kir ser sê xala. Me planek bi xwe dana, ew planeşe me dabeş kir ser sê xala. Xala êkê lêgeriyana wan ciya ew ciyê ku xelkê me di destê terorîsta de li wan deverê di bin kontrola wan de. Xala duyê ku piştî me zanî ku ciyê wan kes û karên me behra bi tijî li kê derê ne, me xala duyê dest pê kir ku rizgarkirina wan, teb'an rizgarkirina wan şik ku her bi şêwekî hebit. Me heq hebû em rizgar kin. Dîsan piştî têne rizgar kirin me xaleke dî dana ku xala îadet tehîl kirina wan. Me wextê me dest bi karê xwe kir me ser her sê van her sê xala şol kir ku ev her sê xal neşik ku heta hedekî baş hindek encamê dest ve hatîn û her pisyareke dî ji derbareyê van te hebit em dixwazîn. Zor can. Mamosta cenabê te behsê wê çendî kir ku belku pitir ji 5000 kesa em bêjîn mayne jêr destê vê hêza çekdariya DAIŞ de. Baş, ev kese mamosta kî ne? Jin in, zarok in, pîr in, dan emr in û ji bilî wê çendê çunku eva cihên ku DAIŞ destê xwe dane ser ne tenê ola Êzdî hebûye belku gelek em bêjîn ayînên din jî li ware hebûne. Erê Belku gelek hizirken tinê Êzdî hatîne girtin, birayên Êzdî hatîne girtin. Erê tinê birayên Êzdî hatîne girtin yan bi giştî hemî kes yê keftiye ber destî girtiye? Piştî ew hêrişê. Ji layê DAIŞ ve hatîne ser deverêt Iraqê bi giştî û deverêt Êzdiya bi taybetî. Taban xelkê Iraqê hemû î zerermend bû ji van hêrişêt tîroristî. Belê behra here mezin, pişka here mezin ber Kurdêt Êzidî kevtin. Ji ber hindê şik jimareke here zor ji Kurdêt Êzidî kevne di bin hêrişêt wan de, kevne di bin wan hêrişêt tîroristî de. Çî ewê hatiye girtin û çî ewê hatiye kuştin, çî evê dî xwe xilas kirî. Ji ber hindê şik ku qedera Êzdiya ew bû ku deverêt Êzdiya ew deverê sinûrî ne ku evê li gel Ereba têne girêdan, her rexê Şingalê bigire û were berev heta Sidda Mûsil bigire û heta bête Başik û Barzan. Deverêt Êzdiya hemû ew deverê sinûrî bin ku li gel Ereba ew bûn. Ji ber hindê şik ku pişka hera mezin ya zerê berev Êzdiya kevt. Dîsa xaleke dî geleke giring ku hey ku boçî Êzidî behra bitekevne berê û me got wekû sinûrê wan Belê sinûr êk bû. Belê xala duwêşik Êzidî çengo wekû netewa Kurd bûn wekû ayînşik Êzidî bûn. Ji ber hindêşik ewan viyaye ku zerbekê vê xelkê bidin ku wekû ayînekî Êzidî wan şik hindek meremêt xwe pê hebûn îhtîmala wan şik qelem dabin wekû Ew dibêjin eva grûpekî kafir e, grûpekî ne xwedêperês e. Ji ber hindêşik ku wan ew dever nedan. Xala sêyê ku ya wan ku ev minteqe kiriye armanc, ew minteqa Şingalê şik minteqeke geleke îstratîcî ye bo DAIŞa ji ber çî devera Sûriye li gel devera Mûsil pêk ve girê didet dê bitir asankarî bo wan çêbit ku çî veguhastina çekdara bit, çî veguhastina çekdara bit ji Sûriyê bo Mûsil. Yan şikiş Mûsil bo Sûriyê, çî veguhastina çekî bit û kelûpela bit û heta duayê. Ji ber hindê şe ku wekû me gotî xelkê Iraqê bi giştî zerermend bû, belê pişka hera mezin ber Kurdê tê dikevt. Bes ekîd em bêjîn heker xwe birayên Êzidî jî li Şingalê neban yanî her kesekê dî li Şingalê ba her ayînekê dî biserman ba em bêjîn Mesîhî ba û heta dîmayê da karesat her bi serî hê çimkî wekî cenabê te gotî yanî ew cihe xaleka stratîcî bû girêdanek pêk ve bû navbeyna Em bêjîn Sûriyê û navbeyna Mîsil berhindê de ev karesata her rî de bes bîtin ew hecme jî neba yanî heker bi sarman bane tu bêjî ew hecme heba mamosta ew ê ku çêbûy. Bi tekîd heker ew cihê Êzdî lê heker hemû bisilman bane ku ew karesar wê de rû dayî rû neda ji ber hindê şik hesabî wan ihsaiyatê li ber destê me heyîn ku evê hatîne girtin ji wê deverê Ez dikarim bêjim 98 sedê Êzidî ne, jimareke gelek kêm Mesîhî wê di nav de û ez bawer dikim Bisilman şik jimareke gelek geleke kêm em dikarîn bêjîn heker nebin ji wê di nav de ji ber hindê şik em dibêjîn ku pişka here mezin ber Êzidîya ket. Bes her kî li wê deverê ji ba ew devera şik ew dê hewl dan wê deverê kontrol kin çengû her wekû me gotî mewqi'ê coxrafî wê deverê mewqi'ekî îstratejî bû bi nisba wan ji ber hindê şik ku wan ew devera kire armanc Ji ber mewqi'ê wê îstratejî û ji ber hindê şik ku Êzidî lê bûn da ku çî talanî bikin û çî kuştinê bikin û çî jin ku zarwa wan bibin kar bixwîn wekû sebayê û heta dawiyê. Zor can. Mamosta evêt hatîne em bêjîn revandin, evêt em bêjîn yan têne berdan. Hewe çi îhsayek dest berdest de heye ka çend hatîne, çenda xwe qurtal kiriye, çenda hewe Hewl dane bo yekê ku jêr destê we bîne çimku ekîd hewe jî rêkên xwe yên taybetê teyne em bêjîn çi bi rêka kesan bîtin yan her kesekê bîtin bo yekê ku bizanin li kîrê ne çawa dê ev mirove hêne berdan çawa dê em bêjîn hêne azad kirin çi pare bît yan em bêjîn her rêkeka dî bît ku ji destê we bi derkevin. Belê her wekû min amaje berîn ho pêdayê ku me karê xwe ser sê xala dabeş kiribû. Ev pisyara cenabê te xala duê vedigirt xala rizgar kirê. Hedef ji vekirina vê nivîsîngehê rizgarkirina wan bûn. Her wextê me dest bi karê xwe kirî û heta îro jimara 2014 kes ji wî xelkê me wê tatîne rizgarkirin. Ji wan 2014 kesa 300 jê zelam in, 676 jê kiç û jin in, 462 zarokê mê ne. 485 jê zarokêt nêr in. Ev 2014 kesna wê hatîne rizgarkirin ji destê tîrosa. Hindeka ji wan wan xwe xwe qurtal kirî, hindek bi rêya hindek xêrxwaz û heval û biradera wê hatîne qurtalkirin. Ew ê dîşek em wekû nivîsîngeh wê di pê rabin û me bi karê xwe yê zanî me rizgar kirîn û lewma şik ev jimara we geştiye vê hindê û em di berdewamên ku û hewl deyn gel çî bi rêya. Hindek xêrxwaza bû tu pirê hindek rê taybet bin. Pitiriş nîva pitiriş hindî vî ededî yê mayne nav destê wan de mamoste. Belê hesebî wê îhsaiya li ber destê me heyî ku amarek berî çendekê hel bîdayeta ku me dest bi karê xwe kirî me neh tîm teşkîl kirin ew neh tîmên rabûn mesehkirina hemû deverê çî li kampa bit çî li heykela da bit çî her ciyekî hebit em rabûn Ew tîmê di me rabûn ku hindek xiştê taybet çêkirin ku misheke temam çêkir bo ka ew xelkê me neyê diyar. Ji me dawî amara ku em geştînê bi tirş 5000 kesa ku ne diyar bûn. Lew maşik ku em niho îstînadê ser wê amara me kirî dikeyn heger 2000 hat bina qurtalkirin ekîd nêzîkî 3000 kesa wê destê wan de heta noka mayîn. Zor can. Mamosta devê peywendî werbigrîn dê vegerîne ve. Kak Beşar êvar baş. Kak Beşar heger kerem key. Gelek spasim kata baş. Baştir se serê min kerem ke kak Beşar. Ezîz spas min pêşmergeyekim li çiyayî spas em pêşmergey me li çiyayî spasiya bernamê we dikim. Memnûn te me. Kerem ke kak Beşar te her pirsiyarek heye? Pirsyara me welan em spasiya bernamê we dikin ka guhdarî kiriye ji ber xelkê girtî. Em hîvîdar in ji mîvanê te hêja heke hindek xelkê heye ke no tehwîlî Sûriye kiriye rêka barê re ew ji dizgehê heke em hîvî dikin em hîvî dikin heke bi rêka ev xwe bigehîne seyareke nehêle wî xelkê me ji Tilehfer li rêya barê re derêxina Sûriyeyê. Çunke em dibînin bes ew quweta me nîne. Mîlan û ew me nînin hetanekî em yanî hêrişî ser wan bikin, em bi dorebîna lî nêrin heke ew xelkê me direvînin wê derê re dibin. Zor can. Zor zor spas bo te. Mamosta kak Beşar te guh lê bû ez bawerê me xaleka giring e yanî behsê wê çendî ket ku hêşta xelk maye evêt ku revandî tu dibêjî mabine li sinorên herêma Kurdistanê ne derê xistbine ji derveyî herêma Kurdistanê. Bi tekîd wê dimayîn û spas bo kak Beşarî Şik û ez kak Beşarî Şik piştrast kim ku ew tiştê wî gotên rast in û me pêzanînê li ser heyn û pêzanînê di meş ê wî bitir in, me hindek pêzanînê zêdetirê li ser heyn û kak Beşarî Şik û hemû bînerê Behdînan Sat piştrast kîn ku hewl û bizavêt me îd berdewam in bo rizgarkirina wan me Di van rojê di borî de û ev rojê di bêj de îşala jimareke zor ji wan xelka diên. Me ji nevêt hindek tiştê di nehênî wê tên, me nevêt em rêya ser şaşa bêjîn û û bila piştrast bin înşaellah em texsîr nakeyn di babetê rizgarkirina wan de, çengo armancê ji vekirina nivîsîngeha me rizgarkirina wî xelkê me ye. Ê tu radigihînî mamosta ku li rojên bêt anehiya Xwedê, Deh roj in, 20 roj in heyveka diye dê hindek kesên dî hêne azadkirin? Her armanca vekirina nivîsîngeha me rizgarkirina wan e. Bes tu radigihînî ku li demekê nêzîk dê tiştekê wisa hebît? Her rojana em rizgar dikin û dê li ayîndeş de êne rizgarkirin û û înşaellah ew ji dê paşî pê agadar bin. Zor can. Mamosta em behsê rewşa wa kesa bikeyn ew ê têne rizgarkirin. Ekîd ew ê hatiye desteserkirin belku gelek eşkence dîtiye, gelek nexweşî dîtiye û heta dîmayê derdeserî dîtiye û heta dîmayê belku tişt nemabîtin yan nexweşî nemabîtin nedîtî. Hîn çawa wa kesa lêt nêrin? Jiyana wa çawa ew ê têne rizgarkirin? Normal in? Gelek em bêjîn lawaz bûyne yan jiyanet gel wa gehiştiye dîmahîk em bêjîn bên helkêşan dîmahîk nefes jiyanet gel narêveçît ew xwe tehemila xwe nakin çi bi serê wa hatiye? Taban grûpa çekdarê têroristiyê DAIŞ ev li ser mistewayê cîhanê grûpeke têroristî ne, her karekî xirab li dinyayê hebit wan wê kiriye behra xwe. Ji ber hindê şik ku ev xelkê me ê sivêl, ev xelkê me ê belingaz wextê keftiye di destê wan de her karekî ne mirovana, karekî dirindana di derheqê wan de wê hatiye kirin. Çî eşkencedan bit yan şik ixtîsabkirin bit yan jî karînan bit wekû ebid yan şik her karekî xirab bit li derheqê wan wê hatiye kirin. Bi tekîd ev kesê ji destê wan qurtal bûyîn hemû şik bar û doxê wan ê derûnî ney cêgîr e. Bar û doxê wan ê cesteyî ney baş e. Ji ber hindê şik ku her kesekî ji destê wan rizgar dibit êkser peywendiyê an em pê dikeyn an ew bi me diket tê te nig me nivîsîngehê li nivîsîngehê em bo re formeke taybet çê dikeyn. Di wê formê de. Hemû pêzanînêd giştî li ser jiyana wî kesî ewî hatiye rizgarkirin. Ew pêzanînêd berî bête girtin, hemû di formê de tête tomarkirin. Dîsa enwanê wî ê berî noke û ê nokaşik. Dîsa çawaniya hatiye girtin û çawatiya hatiye berdan em hemû şi tê de tomar dikin. Ew forma şik bite belge êkê di destê wî kesî de ew kesê ji destê DAIŞ derdikevit. Ji ber hindê şik bo gelek rêveberiyêt me êt hikûmî yan şik êt dî yan şik bo rêxirawa ku ev belge bite mistemsikê êkê di destê wî de ku îtîmad ser tête kirin û çî bo derê xistina hindek mistemsika de dixwe bit yan bo dî bit. Dîsan xala duwê ku piştî em formê dadigrîn em me du lijnê tibî wê teyn. Lijneka tibîyê cesteyî me wahey, lijneka tibîyê derûnî me wahey, her du şik bi ser Serokatiya Saxlemiya Duhokê ve ne. Em li hêra min divêt ez spasiya Serokê Saxlemiya Duhokê dikim ku her karekî me daxwaz kirbit yan şik pêtivî bit bo me wê kirî wekû me viyayî. Taban wextê em Virê dikêne wan her du lijnê tibî, lijna tibî ya cesteyî hemû pişkinînê taybet bo re têne kirin ka çî pêdivî ye. Dîsan heger pêdivî bi dê çite lijna derûnî, lijna derûnî ji ew ya pêdivî bo re tête kirin. Dîsan senterek şik wê hatiye vekirin li Saxlemiya Duhokê de bi taybet bo wan kiç û jinê ji destê DAIŞ derkeftîn ku çareseriya wan bête kirin. Dîsan me hindek hewlê dî ji wê dayîn ku hindek rê hindek rêkxirawa çî rêkxirawê navxweyî bin yan şik êd biyanî bin ku ya pêtivî bi wan bête kirin ji layê çareseriyê ve. Ev tekîd barûdoxê wan ê derûnî ney baş e, barûdoxekî xirab e, belê mena wê ne ew e ku em dê hema sekîn, em şik ew ya pêtivî li ser me diête kirin, ew ya me pê çênebit paşî heker cenabê te kira pirsyar ku em dê virekîne ji derveyî welatî û heta no çend wecbeş me yê divirekî. Zor çar. Mamosta em dê va peywendiya wergîn vegerîne be. Kak Salim êvar baş. Baş. Alo êvar baş. Serçavên min kak Salim kerem ke bira. Xweşî tu bernameyê te dikim. Memnûnê te me kerem ke bira. Xêrhatina mêvanê te dikim. Zor zor spas. Bernameyê we serkeftî û her babetekî hebe girêdaye hêzê diyava ji ber dê qonaxeke em bêjin ez dijwar de derbas dikim. Spasiya te û hindê dikin û pirsa ma 38 wek hûn zanin salvegera karesata Şingal em hêvî dikin ji xelkê xwe Kurdistanê rabine ser xwe û ji ber van vanê vanê destê DAIŞ de keç û jinê destê DAIŞ ew jî rabine ser xwe û derkevina kolanê Duhokê û Hewlêrê û Silêman a xelkê dizanibê ku Kurd dilê Kurd Kurd dişewitê. Kurdistan cihê aramiyê cihê cihê hewandina aware ye. Da xelkê dizanibê heta çi ferq li navbeyna Kurdê Êzidî û Misilman û Mesîhî û her neteweyê. Dirist e kak Salim. Ferqê nîne em hemû birayê têk. Bo çûna te geşt memnûnê te yîne. Kak Xalid êvar baş. Kak Xalid êvar baş. Kak Xalid eger kerem key. Baş. Kak Xalid zor zor spas bi cenabê te. Mamosta cenabê te behsê ji derveyî welatî kir. Hîn kê firêkene ji derveyî welatî yan em bêjîn wextê gehişte kîj qonax çunku ev madem me lijnên saxlemiyê hene, lijna cesteyî û ya derûniyê û heta dîmayê Kengî dê ev lijne bêjîtin ku ev kese êdî wekî gotî li jêr destê me derkeft û em nejên çareseriya vî bikîn, vêtin ev e bête firekirin bo ji derveyî welatî. Di heman dem de ji derveyî welatî çawa pêşwazî lê tête kirin? Hêwe çi rêkên xwe hene ku ev e bîşte ji derveyî welatî û jiyana wî ya rêk û pêk bît ne wekû kesekê normal wekî min wekû em bêjîn vê gavê ev pêla ji derve derkeftiye çû ew jî dê wekî em ya serederî digel hête kirin. Çend vê din sere deriyeka taybet ger vî bête kirin dema difirêkena ji derve. Belê. Taban ev çûna ji derveyî welatî ev eşek piştî hindê dest pê kir piştî ew karesata bi serê Êzdî hatî. Belê. Ew bû muqataeke Almanî bi ser Stuttgart ve bû digotinê muqataet wîlayeta Baden-Württemberg ya Almanî. Ewan heziriya xwe derbirî ku hezar ji wan kesa wergirin ev ê ji destê terorîstê DAIŞ derketîn taybetî kiç û jin û zarok. Ew bû muzekerek gel hikûmeta Herêma Kurdistanê îmza kir hesebî wê muzekere tefahim ew ya di navbeyna hikûmeta Herêmê de û muqataa Batin Gutenberg de ku di xîlalê sala 2011 de lazim hezar kesa ji wan. Bena Almanya. Hedef şik ji pê birina wanî Almanya çi ye? Bi tenê bo çareserkirinê ye. Çareserkirineke derûnî bit yan jî çareserkirineke cesteyî bit. Hesebî wê muzakere tefahim du sala dê li wê derbînin bin çavdêriyeke ya sihî de çareseriya wan dê ête kirin. Çi çareseriyeke derûnî bit çi çareseriyeke cesteyî bit. Piştî du sala ewî azad in. Eger wan vê dibizivirneva her nefsî wê rêkxirawê dê wan înteva. Heger wan ji vê li wê dermînin dê li wê dermînin wekû her laceekî dî û ka çî şurûtin ser lacê dî tetbîq in dê ser wan şik tetbîq in. Şêwê birina wan ku çawa têne extiyarkirin hesebî licna tibbî çawa tête extiyarkirin bi rastî ewan wê wê ew licna serperişt ya ku şilayê wê muqataa Almanî ve hatiye çêkirin Tatîne hêra çend çend cara em şigul gel wan rûniştîn û hemû ew amara ya wan kes û karê ma ebêj destê DAIŞ derkeftîn me dayne wan me me şik wa jê daxwaz kirî ku efzeliye bidene wan kesa ew kesê behra bitirî nesax ku halê wan ê cesteyî neybaş yan şik ê derûnî neybaş Em nokeşik daxwazê bi rêya şaşawaya berz dikeyin ku behrabitir xwe li wan xelkê bikene xudan behrabitir evê nesax çengo jimareke zor e salê 2015 de lazim hezar kes ji wan biçin heta niho ez bawer dikim çar ger wê çûyîn û berdewamî dê pê ête dan heta dawiya vê salê. Zor can. Mamosta, evêt mîn ne li vêrê û çareserî bo tête kirin. Hîn çend hewl diden ku ev kese wekî hemî kesekî diyê normal bît. Yanî hizreka taybet yan hesabeka taybet bi wî nehête kirin ku gelek car em hizir dikeyn heker min em bêjîn qedrê vî mirovî girt û dana cihekê û dil pêvebûneke ya ji mirovî ve belku ez ê başiyekê digel dikem. Bes heker rûyê derûnî ve mirov sehketê belku mirovê xedrekî lê diket çimku mirov bi wî taybetmendiyekê yê çêdiket. Hîn wekû em bêjîn nivîsîngeh çend hewl didin ku ew jî wekû hemiyê dî bîtin. Ferqî navda nebît. Wextê hate ve ser wez'ê xwe yê durist, ferqiya wî û hîç kesekê dî nebîtin. Jiyaneke aram da li cihekê aram, hizra xelkî bo hindê nebît, ev e ewe yê destê DAIŞ qurtar bûy, ev e ewe yê holê kiriye, ho bi serî nayê û heta dîmayê. Belê. Her li destpêkê ku wextê xelkê me dest pê hatiye kirin ku rizgarkirina wan bêne hêra, çendîn ciha wekû rêkxirawa wan peywendî bi me kir ku ewan diviya ku cihekî taybet bi wan destnîşan kin ku bi çin tê de bijîn. Belê bi rastî em bi xwe ne li gel hindê bûn ku cihekî taybet bi wan ve bête çêkirin. Ji ber hindê şik çengo tu zanî mujtemeyê me mujtemeyekî eşaîrî ye. Heger cihekî taybet bi wan ve heba her kesekî di wê de re çûba digot ba ev cî henî ew cî heye ev ê wî xelkê ev ê ji destê DAIŞ derkevtîn. Ji ber hindê şik ma her li bîdayetê hewl day ku ew kesê ji destê wan xilas bit. Heger kes û karê wî li hêre bin gel kes û karê xwe bijît û heger kes û karê wî nebin gel êkî dereceke nêzîktir yanî bi dûrtir ê nêzîk li gel wî jiyana xwe bete serê ji ber ji ber gelek egera. Êk ji wan egera ku wekû me gotî barê wî ê derûnî ê têkçoya heger li gel kes û karê xwe bit ew li gel kes û karê xwe di hewl ê te dan ku hindekê ji wan meanatê bi serî hatîn ku bêne jibîrkirin. Dîsan hindek senter û ew şota dine vekirin ku her bo hindê da ku hindek ji wan meanatê bi serê wan hatîn bêne jibîrkirin. Lewma yanî her meviyaya ku ew kes û karê ew ji destê tîrosta xilas bit li gel kes û karê xwe bijît baştir e ji ku cihekî taybet bi wan hebit. Zor çi. Mamosta em dê va peywendiya wergirîn. Bawerê me lazîma ye digel me. Lazîma êvar baş. Baş memnûn spas. Belê ez xêrhatina mîvanê we dikim berêz Husên Taîbî. Mamosta zor zor spas. Min min pirsiyarek heye ji cenabê berêz ez vê pirsiyara xwe jî bikim. Kerem ke. Min divê ez wê pirsê bipirsim hikûmeta Iraqa Federal heta noka çi kiriye ji rizgarbûyên me ji destê terorîstê DAIŞ'ê û her wisa yê destê wan terorîsta jî de min divê bersiva min bide seyda ka va hikûmeta Iraqa Federal çi kiriye û bi rastî min pirsiyareke dî jî heye vê pirsê ez bipirsim ji xelkê Kurdistanê ameten Roja 38 wekû sada derbas bûyî çawa xelkê Kurdistanê. Karîkar bûn ji xelkê me re wekû xelk dengê xwe vekirin ji xelkê me re û bi rastî heta vê rojê jî hikûmeta Kurdistanê û xelkê Kurdistanê çi texsîrî nekir li kêşa me. Bi cema ew hîvî heye roja sêy hesta ke tê hîvî jim 4-5 rojek keş bernayne xelkê Kurdistanê ameten wê rojê jî me re î harîkar bê û bijin wekû xelk dîsa bibin ji me re wê rojê me ev hîvî heye ji xelkê Kurdistanê roja sê hest ew wekû min gotî sala derbas bûyî me re harîkar bin û ez spasiya berêz Husên Qaydî jî dikim ji ber ku lazim e îro em heqê kesekî winda nekin kesê harîkar bê ji me re em gelek û gelek Spasiya berêz Husên Qaydî dikin. Bi rastî milek gelekê şûr jî li ser milê wî giran bûye û bi rastî texsîrî heta vê rojê nekiriye. Em gelek û gelek spasiya wî dikin. Barê ser milê wî em hîvî dikin zûtirîn weqt sehet jî bibe. Belê. Zor zor spas bo te lazîm e xwendê pisyarên te gehin. Kak Abdullah êvar baş. Kak Abdullah eger fermoy. Alo êvar baş çawan baş in? Baştir zor zor spas kerem ke. Belê xizmet me mêvanê te dikim. Memnûnê te me kak Abdullah. Belê min pisyarek heye ger me. Belê kerem ke. Belê rolê rêxerawên nîvdewletî evên ku ev xwişk bêjin destê DAIŞ'ê derketin û têçûna rewşa we ya derûnî. Rolê rêxerawên nîvdewletî çi he bi barê saxlemiyê de heta nika rola xwe dîtiye yan ne? Belê her ev e bû. Belê. Memnûnê te me kak Abdullah. Mamosta lazîma behsê em bêjîn hikûmeta Iraqê, hikûmeta nawend bo rizgar rolê wê bo rizgarkirina wa kesa ewên em bo harîkarîkirina wa kesa ewên rizgar bûyîn û bo heman dem de hewldan bo rizgarkirina wa kesa ewên mayîne nav desta de hikûmeta Iraqê çi harî hewe kiriye yan jî em bêjîn her hayş hewe heye ku hînê tiştekê wisa dikin. Belê. Pisyareke geleke cî xwe da bû. Spas bo Lazîma Xanê bo vê pisyarê. Min divêt bînerê hêja hemû bizanin xelkê Kurdistanê û xelkê Iraqê ku hetanoka Şingar û devera Şingarê û dewr û berê tu îdariyan î ser parêzgeha Mûsil vena. Parêzgeha Mûsil ser hikûmeta Iraqa federal ve ye. Ev îdariyan belê hetanoka Hikûmeta Iraqa Federal bi hîç şêweyekî xwe li vî babetî nekiriye xwedana, ne bo hewldan bo rizgarkirina wan, nekşik hewldan bo harîkirina wan, harîkarîkirina wan, ne bo qerebokirina wan, ne ji layê maddî ve û ne ji layê manewî ve. Çendîn cara me hewl û bizafê dikirî û me peywendî li gel hindek berpirsê di hikûmeta Iraqê me we kirî ku xwe li vî babetî bikene xwedan, belê ciyê daxê ye. Careke dî ez ê dûpat bikim, hikûmeta Iraqê, Iraqa Federal xwe li vî babetî bi hîç şêweyekî nekiriye xwedana. Nek bo rizgarkirina wan, nek bo harîkarîkirina wan, nek bo qerebûkirina wan. Tu bêjî heger hikûmeta Iraqê em bêjîn harîkar bî taybet bo rizgarkirinê heqîqet çunku belku evên ev kesên hatîne girtin bi rêka eşîretên ereba bi rêka em bêjîn ew kesên nav DAIŞ de belku çunku mîsil jî hat destê we de yanî Petir harîkar bana bo rizgarkirinê yanî şiyaban bi rêkê di her rêka eşîretên erebin hostan bêjîn serederiyê gel kiriba çi pare ba yan her tiştekê dîba ku ev kese hatibana rizgarkirin. Heger hikûmeta Iraqê rol heba tu bêjî baştir neba yan vê gavê hewe pitir bêjîn rizgar nekiribana? Êk ji wacibê di hikûmeta Iraqê tîceha mewatinê dî lazim hewl daba. Eve wacib e. Eve wacib e ser hikûmeta Iraqê ku eve xelk e, xelkê wê ye, mewatinê wê ye, hewl daba bo rizgarkirina wan û bo qerebokirina wan. Belê her wekû min amaje pê dayî, rolê wan her her dikarim bêjim her nebû. Dîsan bi rastî me gileyek û gazindeka geleka mezin me li nexwe eşaîriya erebî wayî. Nexwe eşaîriya erebî wekû eşîret yê erebî wekû heqê cîraniyê li gel Çimkû cîran bûne û hinda sal e. Wekû kirîvanî li gel êzdiyaniyê û wekû elaqatê dî yê îctîmaî her elaqateke bi gel wan li wê deverê de êzidiyê di wê deverê û erebê di wê deverê şik gelek elaqatê wan gelek baş bûn belê heta noka şik bi rastî bi hîç şêweyekî eşaîra şik hewl nedaye ku evî babetî rizgarkirina wan. Xwe lê bikena xudan şik me gazindek wa lê heye û dîsa em daxwazê ji nexwe eşaîrîya erebî dikeyn û daxwazê ji hikûmeta Iraqê jî dikeyn xwe li vî babetî bikene xudan heger na mêjo rehmê bi kesekî nabet û mêjo dê vê xalê bi wan nivîsit ku bi xirabî gel xelkê xwe ê. Mamosta tu bêjî eger çi ne? Çimku ev e her xelkê Iraqî ne û viya ba hikûmeta Iraqê xwe lê kir ba xudan taybet serokê hikûmeta Iraqê yanî viya ba rastî ev e tiştekî mirovayînî ye li destpêkê paşî jî heqeke li ser milî yanî eger çi ne ku ev bêdengiye hilbijartiyan em bêjîn her hay jê nîne ku tiştekî wisa ye her hay jî ne ku xelkekî revî û sehrayê hindê çend dawa jî ku cenabê te bêjî tewekirî ne. Hîç em bêjîn şêweyekî wernegirtiye û pîte pê nekirî. Û çi vegerî? Ekîd eger şik bo vî babetî gelek in, êk ji wan egera ne Tu bêjî ev cihe bibûre yanî wekî cihekî ra bît ku sod bît nav destên hikûmeta herêmê û hikûmeta Bexda ber hindê piştguh bavêtiye û gelek cihên dijî belku her wasa bûyne berî jî ev xedre lê hatiye kirin. Belê. Bi rastî gelek eger hebûne. Êk ji wan egera ew bû ku nepûtedana hikûmeta Iraqê bi wan devera. Yanî heker noket û berê xwe bide berîn hoşte berê xwe da wan devera ew devera me dikarî bêjî deverêt menkûb bûn. Du ez bawer dikim zeîfiya hikûmeta Iraqê ji layê serbazî ve şik ew şik êk ji egera bûye ku hikûmeta Iraqê ev babete xwe li vî babetî nekiriye xwedana. Dîsan ez bawer dikim egerekî dî ji wan egera çeng û kurd bûn çeng û êzidî bûn ji ber hindê şik gelek xwe li vî babetî nekiriye xwedana. Zor çend. Em dê babê hindirînê wergirîn û bersiva pisyarên biradera dî bide deyn. Babê hindirînê êvar baş. Babê hindirînê eger kerem key. Alo êvar baş demê we xweş. Baştir se serê min û xweştir kerem ke. Bira sebare di vî babetê rastî babetekê herî giring e di vê rojeva nûçe de. Sebare tu wan kesên ku hatîne girtin an diyar nînin ka dê çi bi serê wan ê bin a dê rizgar bin rizgar nabin belê bêridan vê dest amajê tiştekî bin. Belê. Me serokkomarek heye ku serokkomarê me di rê de Kurd e. Belê. Tu diyarbûnekê diyar mezin bibînî ew wir destpêşxeriya serokkomarî bî. Dîv de Herêma Kurdistanê di gel Bexda, di gel van endam perlemanê de ku ev çend sal e ku gelêk in, di gel van reîs eşîretên ereba dişên karekê bikin. Belê. Eke xwe xira jî azad nekin dişên karekê bikin bi pare bî, bi guherînê bî, bi her tiştekê bî dikin. Cêrê de jî ez daxwazê ji Xwedê dikim her kesekê mabî te destê va diranda da Xwedê dergê xêrê bo veke înşallah zûtirîn wext dihêne nav me da û zor spas bi hev. Zor zor spas bi cenabê te. Mamosta her lazîma behsê roja em bêjîn dagîrkirin yan em bêjîn talankirina Şingalê ku 38 e ez bawer nakim ew ê girêdanib hewe vehebîtin wek û em bêjîn Nivîsîngeh bes pisyar dike te nizam dê te bo çûnek bo hebîtin bo lazîmayê bîştin dê heyîn çi ken yan hewe çil bere tu dibêjî civakê kurdî ew bajêrê Dihukê wekî 38 il êzidiya em bêjin rabin û xwedan mirov û heta dîmayê. Em şik her dengê xwe digehîne dengê Lazîma Xanê. Çi pêdiviyê tu wê rojê de bête kirin? Bê xelkê Dihukê, xelkê Herêma Kurdistanê çi biket? Pêdiviye wekû hikûmet evê rojê sax kene va. Çîp rêya hindek bizav û çalakiya bin, çîp rêya hindek simînara bin, çîp rêya hindek me'reza bin ku bêne çêkirin. Ev e lazim ev roje bête saxkirin çengo ev roje dê wekû xalekê bid nav çavê dijminan ji de. Dîsan ku wekû xelkê Duhokê şik eşik dengê xwe digihîn me dengê lazîmayê ku her çawa li roja 38 rabûn û bi harîkarî kirina xelkê xwe çengo em his dikeyn her dîsa şik harîkariya xelkê me bikin çengo bi rastî me'anatê xelkê me pêşwê dimayên me'anatê wan xilas nebûyne çî germa havînê û çî serma zivistanê û heta dawiyê. Zor can. Em ê hediyayê jî wergirîn. Hediyayê var baş. Alo. Kerem ke. Demê we baş. Baştir se serê min fermo. Destxweşiyê li bernamê te dikim berê. Memnûnê te me. Bi xêrhatina mîvanê te berê jî dikim. Zor zor spas. Kerem ke hediya te pisyarek heye. Min pirsyarek ji cenabê Seyda Husên heye. Kerem ke. Ev keç û jinê ji destê DAIŞ hatîne rizgarkirin hûn bi çi şêwey hala wan a deronî çareser dikin? Haletê derûnî. Belê me behs kir bes paşî bila bû te ronkirinekê bide ser. Her ev hebû hediya? Belê. Memnûnê te me. Me peywendiyek he? Bila dergehê peywendiya bête girtin me pisyar gelekên mayîn. Mamosta rolê rêkxirawên nîvdewletî di harîkarîkirina va kesa de evên em bêjîn qurtal bûyî yan jî di harîkarîkirina hewe de bo yekê ku xelk bête qurtalkirin? Spas bo kak Ebduleyî bo vê pisyarê. Bi rastî rolê rêkxirawên nêvdewletî ez bi rolekî zeîf dibînim. Bo vî babetî heta nihoşek çî rêkxirawêt NGO bin, çî rêkxirawêt UNê bin heta nihoşek xwe li vî babetî nekiriye xwedana. Heker evê karesatê li ciyekî dî rû daba, 5000 kes hatibane êxsîrkirin, 400,000 kes hatibane derbederkirin, ez bawer dikim dê rolê rêkxirawêt dewletî gelek ji hindê bitir ba. Heker tu berê xwe bideya wan harîkariyêt rêkxirawêt nêvdewletî Bo vê jimara xelkê, vê jimara mezin ya xelkê înayî, ew hecmê herîkariya li gel wê hecmê karesatê nabite 50 ji sedê. Dîsan ji ber hindêşek ku em bibêjîn rast e, rêkxirawêt nêvdewletî hindek tişt wê kirî, belê wekû pêtivî nehatiye kirine. Heger tu berê xwe bideye di nav kempa de, di nav heykela de, meanatê di xelkê me gelek zor in, meanatê di me xelkê me gelek in. Heger em bêjîn çûne kiriye, nexêr wa kirî, belê wekû pêtivî nehatiye kirine. Em daxwazê jê dikin ku Wekû îxafe bi tirş bi karê xwe rabin. Dîsan bo babetê evê hat evê girtî û evê hatîna qurtalkirin bi rastî rolekî gelekî zeîf e. Hetan hoşik mujtemeyê dewlî xwe li vî babetî nekiriye xwedana. Ev kes û karê me evê heta niho eva salek temam bû destê DAIŞ da mujtemeyê dewlî xwe lê nekiriye xwedana. Guneha vî xelkê me, guneha van feqîr û belingaz û mewatinê me ê sivîl Wastoyê hemû mujtemeyê dewlî da çeng û hetan ho xwe lê nekirê xudan e, heker her li derekê rêkxiraweke tîroristî rabit bi karekî hosta, heke hemû dewlet xwe lê nekene xudan, dê çawa êne rizgar kin. Ji ber hindê şik rolê wan rêkxirawa derbarey babetê çiyê revandiya bit, çiyê qurtal rizgar bûya bit, rolekî gelekî zeîf ez li qelem dam. Zor can. Babê Hindirînî behsê wê çenge dibêjtin Serokkomarê Iraqê Kurd e. Cenabê te jî dibêjîtin me gelek hewl dane bo hikûmeta Iraqê bo yekê em bêjîn harîkar bin gel me yan em bêjîn va kesa qurtar ken lê hîç bersiv nebûye û rêk jî nebûye. Hewe çend hewl daye hîn serokkomarî bibînin û hîn ger rûy nexarê vê kêşê gel behs bikin ka dê helwîstê wî çi bît û dê şê çarî weketin. Belê. Ma bi rêya endamêt perlemanê ev ê ser Herêma Kurdistanê ve û bi rêya hindek endamêt civata parêzgeha Mûsil ve me hewl wê day ku em fişarekê pêxîne ser hikûmeta Iraqê ku da hikûmeta Iraqê di rabit rolê xwe bo çî bo rizgarkirinê bi çî bo qerebûan kir bi ji layê madî ne menewîyan. Cenabê Serok Komarê Iraqê şik her ew şik wekû êk ji xelkê Kurdistanê ew şik van meanatê di vî xelkî zanit bi rêya vê şaşawaya berêz Ez daxwazê ji cenabê Serok Komarê Iraqê dikim ku bi rêya çî bi rêyeke diplomasî bit yan jî bi rêya hikûmetê bit yan jî bi rêya eşaîra bit ku xwe li vî babetî bikete xwedan û ev kes û karê me ê dimayîn destê DAIŞ de hewl bidin bêne qurtalkirin. Zor can. Mamosta bêjtin me behsê wê çendê kir rastî ka haletê wan em bêjin rewşa wa ya derûnî çawa ye û çawa tête çareserkirin me behsê wê çendê kir hediya bêjtin çawa tête çareserkirin ku me Lijnên saxlemî hene li vêrî ku ew lijne dê bi karê xwe re bin heger li destê wan nehat û saxlemiya wan nehate çareserkirin hediya xwe eve dê berev welatê Almanya hêne hinartin. Mamosta Êzdî em bêjîn eşîretgerî ye û olekê mezin e ku êzdiyatiye û heta dîmayê. Ev kesê têne qurtalkirin. Êzdî çawa wana qebîl dikin di nav xwe de, çawa seh dikin ewa, çawa hez dikin gel wa bijîn yan ne, yan gelek kes belku dibêjin nevên ev kese digel bijîn çinku belku gelek wez'ê wana nexweş bîtin û gelek destdirêjî ser hat bîte kirin û heta dîmayê. Çawa nêrîn bo va kesa hene? Berova jî va axiftina ye yan jî wekî va axiftina ye? Li bîdayeta ku karesat rû day, wef xelka hemû keftê destê wan da û emeliya rizgarkirina wan dest pê kirî, em şik her wek we em ji vî babetî tirsiyayîn ku ev babetê nêne qebûlkirin. Belê her min divêt ez bêjim spas bo Xwedê her kesê ewilî hatiye rizgarkirin û heta îro Çendîn kes wekû me amaje pê day bitir ji 2000 kesa wê hatiye qurtalkirin. Bitir ji 750 kesa ji wan kiç û jin in. Spas bo Xwedê hetan hoşik hîç haletek nebûwa. Nehatiye qebûlkirin. Ez duristî berovajî vê çendê dibînim. Ev kes û karê wan ku ev ê hindek ji wan îd girtî, ew kes û karê wan rojane seredana me dikin wekû nivîsîngehê, hewl din ku ew kes û karê mayîn bi rêya me û bi rêya wan û ka çî peywendî bi çî şêwekî hebit ku em qarîn ji destê wan qurtal bikin da ku bizivirînî ve. Nek her hewl din ku da bizivirîne belkû tezhîyê ji kes û karê wan tezhîyê ji gelek tişta didin em ji wekû nivîsîngeh pê re bîn ku da vegirîne ve. Çunku ne her êk bi dîv serê xwe çe ve xurtiyeka lê hatiye kirin. Qenaetek bo hemû xelkê Kurdistanê û cîhanê û taybetî xelkê Êzidî qenaetek wa bi ra çêbûyî çunku ev xelkê me ev ê kefte destê wan de di bin zulma şîrê wan ê zalim de wê hatiye kirin. Ji ber hindê şik guneha wan kesan nîne ku ew kes nekeftine destê wan de ku nêne qebûlkirin. Ev e ji layekê ve. Ji layê dî ve em spasiya civata ruhanî ya Êzdiya dikin Rol hebû. û mîrê Êzdiya dikin ku fitwayek daye ku ev kesê di me ev ê keftine destê DAIŞ de çeng û di bin şîrê zilmê de di bin şîrê te'dê de wê çoyên çî Ayînê wan hat bite guherîn yan şik te'deke dî lê hat bite kirin. Ew kes ne hesebî wê fitwaya ku Meclis Ruhanî dayî ku ew kes û kar na zivir nava kes û karê me na Êzidî ne her dê mînin wekû Êzidiya xwe ezîzê me na dê her Êzidî bin û teamil dê gel ête kirin wekû her xelkekî dî Êzidî. Dîsan her min diya ez bêjim heker şaşa we ya berêz li wê der bit wextê ew 217 kes hatîn û 196 kes ew hatîn. Ew pêşwaziya xelkê lê hatiye kirin Lalişa Nûranî çî ji layê kes û karê wan ve bit yan şik ji layê xelkê me yê Êzdî ve bit yan şik ji layê dam û dezgehê hikûmî û hizbî ve yan şik ji layê civata ruhanî ve. Ew pêşwaziya lê hate kirin ne wekû pêşwaziyeke adî bû, em dikarîn bêjin wekû vîstevalekê bû. Ji ber hindê şik ku hetan hoşik hîç haletek bo me nehatiye ku nehat bide qebûlkirin ne ji dezgehekî fermî ne ji ne ji destê xelkê. Her bi rêya vê şaşawaya berêz. Ez daxwazê ji wan kes û karê me dikim. Wan deyk û xwişkê me ev ê heta niho destê tîroristê DAIŞ de. Heker dengê me bi çi tê, wextê ew dizivirine ve ew her Êzidî ne. Wê hizirê nekin ku belku DAIŞ gelek cara dibêjîtin meselen heker hîn biçine ve dê hewe kujin belku tirseke tu wêrê dahebîtin û em bêjîn Dengûbas wa sadgeh ne hemî layene. Bi tekîd dengûbasê tu sadgeh ne dibêjin hûn nayêne qebûlkirin dê nizanim çil wekin. Belê ez dengê xwe digehînime wan ku ew kes û karê me ew ê zivirin, ew ê dibê bizivirin, ew ê dikarin xwe xilas kin. Bila bêne hêra ew her êzidî ne, ew her teamil dilgel ête kirin wekû xwişk û birayê me yê ezîz û her wekû min amaje pê day Civata ruhanî jî fitwayek va pê day ku her ew Êzidî ne. Henî ew parastî ne em bêjîn jêr destê civata ruhanî û hîç kesek ne jêr destê xwe biketê û belku ezîztir jî em bêjîn serederî digel bê kirin. Jiyana wan ji du ji du laya ve ya parastiye. Êk wekû fitwa meclis ruhanî wa pê dayî ku eva layenê ayînî yê Êzidî ye ku fitwayek wa pê dayî ku eve Êzidî ne. Layenê duwêşek cîhatêt qanûnî, cîhatêt mafê afirata, mafê jina Ku ew cîhad neşik. Deybab jî yanî wê hizirê dikin ku ev e tiştek bû em bijîn jêr desalata wan a ve nebû ew xurtiyek lê hatiye kirin. Rojana ez wil gel van kes û karên me van dêk û xwişkên me dijîm. Rojana seredana me dikin. Em seredana wan dikin. Bi rastî min haletek nedîtiye nehat bite qebûlkirin. Heta îro jî. Ji ber hindê şik em spasiya xelkê xwe yê Êzdî dikin ku bi vî sîngê berfirav ev qenaeta bo re çêbûyî ku ev xelkê me di bin zilmê de, di şîrê de hatiye kirin lewma şik tête qebûlkirin. Mamosta, ew zulm û xedre û destdirêjiya ser piç û jina hatiye kirin, li ser zalam û em bêjîn genca jî hatiye kirin. Çimku gelek belku li dîv vê hecetê yan em bêjîn dîv vê axiftinê bêjin ya gel keçê tête kirin belku gel jinê tête kirin, gel kurî û zalamî nahête kirin. Bes cenabê te wekû berpirsê nivîsîngehê û rojane di nava vê kevanê de kar diketin. Tu dibînî ewa di gel keçê hatiye kirin, gel kurî hatiye kirin. Heker me kiş qebîl nekir ba viya ba em vî kurî jî qebîl nekin. Bi tekîd ew karê êd xirab ê li gel kiç û jina hatîne kirin. Bi tekîd beramberî wê gelek karê xirab jî li gel zelama wê hatîne kirin. Çî kar înabin wekû ebd, bêberamber, çî wekû xizmetkar di nav malê xwe de, çî wekû însanekî dereceke geleke kêm û heta dawiyê şik her karekî xirab hatbit hebit li ser dinyayê wê li gel wan hatiye kirin û û behra wan tîrosta bû lewma jî wê li gel wan hatiye kirin. Ji ber hindê şik ku. Çawa serederî li gel jina tête kirin, em dê li gel zelama şikeyin, ew zelam şik her ezîzê di me na dê zivir nebe wekû her êzdiyekî. Zor can. Mamosta ev ên vedigerin hîn dê çawa zanin ev e ew e fiilen yê qurtal bûy çinkû belkû ev e li vêrê delîvek jî bîtin bo çûna ji dervey welatî yanî gelek kes bo belkû bi xwe çinkû vê gavê cenabê te dibîjit em firêkeyne ji derve û û haletê wa dixwazît em ê firêkeyn û û rêkxiraw hene û heta dîmayê û hikûmeta Elmanya Ev daxwaza kiriye ku bin. Belku gelek kes bi xwe vê bi delîve jî bîn heqîqet yanî heqê hindekî dî bixwin ewên ku vê gavê nav destê DAIŞ sibayê bête ve ev welate bêjîtin êdî min pêwîstî pê nema yan ez nabem çunku her êk hurre û kesî neşêtin te'dayê li kesê biketin. Baş e tu dibînî evê tên hemiya mistemsikên diriz de gel hene yan jî hindek kes hewl diden ku bi vê rêkê ew bin ku bi xwe rêkê bi kar bîn û biçine ji derve û mafê hindekî dî bixwin. Pisyareke geleke cihê xwe de û Îhtîmala hindek cara bi serê me ji hat bit. Belê her wekû min li pêşiyê amaje pê kirî, li destpêka wê karesatê min gotî me çend tîm teşkîl kirin. Wan tîman rabûn karê mesehkirinê di nav çî kempa da bit, çî di heykela da bit, nav wan hemû êzdiya da ew aware da. Jimaraka bi tirş 5000 kesa wekû amar kefte destê me de ev kesane ew in ev ê keftîne destê tîrorîstê DAIŞ de. Ji ber hindê şik. Wextê êk tê dibêjit ez wê ji destê DAIŞ derkeftîm, em êkser me navê wanê tên dixezinkirîne di kompûterê de. Em navî lê din heger navê wî tê de hebit nav navêt mextûfa de yan revandiya de em teamulê li gel dikeyn wekû însanekî ji destê wan derkeftî. Ev e. Bes vê mamosta bibore belkî muşkîleka dî çêbît yanî çi got dubare ew kesê dî bêt ew ê revandî başî. Vêca ez dê da ez berdewamê bikim. Belê. Êk ji wan ku ew me got navê wan nikme tomarkirîna, ew bi hîç şiklekî şik nav nikme destkarî nayêne kirin, ev e êk. Layenê duyê, heker me şikeke ser wî mirovî hebit, ew mirovê ku bêjit ez wê ji destê wan derkeftîm, heke me şikek ser hebit, em îtîsalê muxtar û rîspiyê wî deverê dikeyn, wî gundî dikeyn, yan şik îtîsalê bi dam û dezgehê çiyê emnî bin, çiyê hizbî bin em pê dikeyn ku ev kese î girtiye an na. Çendîn cara me şik li ser hindeka hebû, me îtîsalatê dikirî, me wa zanî ku ev keseka fi'len î girtiye an negirtiye. Ev e xala du. Xala sê ku ez tekîd dikim zehmet li ser me re borit, me formek wa heye. Ew ê formê me gelek pêzanînê tê de heyîn. Hindek pêzanîn me yê tê de heyîn miteeliq in bi wan ciya ve ew ciyê dilê. Ew ciyê ku wextê li destê DAIŞ de li wê derê Bi zehmet kesekî ne li wê der bit wan ewa bizanit, çend ku hindek pisyarê di gelekê deqîq in, hindek me'lûmatê di gelekê deqîq in, nav wê tê de, şûên wê tê de, tarîx wê tê de. Em wan ciya dizanîn hin ciyê di bo me hatîne gotin, em wan ciya dizanîn ew ciyê xelkê me lê ew kirî. Ji ber hindê şik, heger êk di wan ewa re derbas nebibit, geleke bi zehmet e ku bizanet bînit. Heger hindek halet bo me hat bin ê dosa şik, her êk ser me wa zanî me ê çareser kirîn. Vêca ez wew hemû bînera piştrast kim. Ku haletê hosa bi zehmet ser min re derbas bû. Zor can. Mamosta hewa çi rol li wê çendê de heye bo ew cihê nî têne azad kirin? Çimku em bêjîn xal xale ne ev he ciheke û ev he cihekê dî ye û her cihekê jî hîn zanim ka çend kes li filan cihî bûyne û çend kes li vêrê hatine revandin. Yan em bêjîn hatbine em bêjîn desteserkirin. Hewa çi rol li wê çendê de heye ew cihê nî têne azad kirin? Hînê seredana wêrê ken ka bizanin ev kes e mayne, li cihê dixoyne, kuştîne di xaniya ve ne. Kuştîne, bin ax kirîne, zorî bin ax kirîne, hewa roleke di vê çendê de heye? Teb'an ew deverê têne rizgarkirin. Me her wekû min gotî me amareka li ber dest heye. Yanî bo nimûne em dê bêjîn devera Sinûnê. Me jimare ku heye ku li devera Sinûnê hinde kes îd girtîne. Hinde jin in, hinde zilam in, hinde zarok in. Wextê ew devere tête rizgarkirin, ev e me formeke taybet min got me wehey ku wekû amareka li ber destê me. Ev e meselen li devera Sinûnê çend me çend hebûn zelam, çend rizgar bûne, ew ê dî çend mayne. Ew kes û karê me, ev ê ji destê wan tîrorîsta qurtas bin, her pêzanînek nik wan hebit, her navend nik wan hebit ku em bizanîn ev ê sax e, em nik xwe tomar dikeyn. Ji ber hindê şe ku heta hedekî gelekî baş ku em dizanîn çend ji wan heta niho îd sax in û çend ji wan îd ne diyar in bê serûşên in. Ji ber hindê şik ew amara li ber destê me heyî ya me berê dest pê kirî û ew amara hatiye rizgarkirin em beraber lê bikin. Yanî bo nimûne mesela niho li Sinûnê em dixwazin bêjin me 13 kiç û jinê qurtal kirîn. Me neh zarovêt ew kirîn, me pênc zaravêt qurtal kirîn. Me jimarek wa berî hingî me hebû ku em zanîn. Em zanîn çendê dimayîn. Heger em berawirdekê bikin gel evêd me qurtar kirin û evêd mayîn û evêd xelkê ji wê der hatîn ku gotî min filan û filanê li wê der dîtîn, em zanîn ka çendî mayîn. Zor can. Mamosta dayê me berev dîmayekê ve çû. Heger cenabê te peyveka dîmayekê hebî tu şê kerem key. Peyva min ya de dimahîkê min divêt ez bêşma xelkê Kurdistanê bi giştî û xelkê me yê Êzidî bi taybetî û devera Şingalê û dewr û berê wê taybetîtir. Xelkê Şingalê gelek mianetê dîtîn, gelek nexweşiyê dîtîn, gelek tedhiyat wê dîtîn. Hemû ev pêş emrul waqi wê dîtîn. Belê em daxwazê jê dikeyn ev nexweşiyê dîtîn hemû hindek sebrê bikişin, hindek tehemilê bikin. Çengo ev zirûfê ku ew tê re derbas bûn sala 91ê xelkê me yê Kurdistanê tê re derbas bûn. Xelkê me yê Kurdistanê ez dikarim bêjim heta hemû derbeder bû berew welatê Tirkiye û welatê Îranê ve çûn. Belê îrada xelkê Kurdistanê, îmana xelkê Kurdistanê bi qeziya wan, sebra wan îro em xwedanê xwe perlemanekî ne, em xwedanê xwe hikûmeta Herêma Kurdistanê ne, em xwedanê xwe serokekî ne, em xwedanê xwe muesseseke neftî ne niho li ser astê cîhanê ser wê ser tête axiftina ser heye. Ji ber hindê şik xelkê Şingalê gelek tesîhatê didayîn, gelek mianatê dîtîn, gelek nexweşiya dîtî, belê em daxwazê jê dikin bitir sebrê bikin, çengo roj paşerojeke geş înşaallah wan hîviya Şingalê avakirina Şingalê wan hîviyê her wekû cenabê serokî şik projeyê parêzgehbûna Şingalê înşaallah dête cêbecêkirin, xelkê Şingalê şik dê xwe îdara xwe ket û dê xwe xizmeta xwe ket, dê xwe welatê xwe bajarê xwe ava ket bi ser hikûmeta Herêma Kurdistanê ve. Ji ber hindê şik em daxwazê jê dikeyn çend nexweşî dîtbit, çend tehemul kirî çeke dî sebrê bikêşin û înşallah paşerojeke geş xwe li pêşiya wan û İnşallah dengê me jî gel dengê te mamosta Husên zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor zor spas. Belê bînenê hêja û xweştivî vê çendê em gehiştine dîmohêka xeleka evrûke ya bername hewaya rojane êvara badînan. Hêviya min ew e em şevên biçek xizmeta hewayên berêz keyn. Ta muhîn û xelekeka diya vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin da bin bi xadira we.